Rengîna ka baheştî serzevîna bem Kurdistana rengîna. Hejmareke partiyên Kurd yên her çar beşên Kurdistanê bi alîgir û endam û pêşmergeyên xwe ve bi taybetî xelkê Rojhelatê Kurdistanê hatine ber dergehê baregayê Neteweyên Yekgirtî li bajarê Hewlêrê grev girtin û narazayiya xwe nîşan dan. Ewan gotin, Divê sinûrek ji bo wan binpêkariyên Komara Îslamî ya Êranê were dayîn yên ku li hember Kurdên Rojhelat pêk tîne. Ji ber ku li vê dawiyê jî sê xurtên Kurd bi dar ve kirine û bi rokêtan jî êrişî ser baregayê du partiyên Kurdî kirin li bajarê Koye û tê de bi dehan pêşmerge û jin û zarok kuştin û birîndar kirin. Lêre ev girdbûna me em pêk hatin li her layenên her çar parçeyên Kurdistanê ku bikarîn dengê xwe bikin yek ji bo îdanekirina wê hêrişê ku em dengê me bişite Neteweyên Yekgirtû bikarin difaekê ji wê xelkê her çar parçê Kurdistanê bikin û bixasmanî Rojhelata Kurdistanê çunku bi rastî tirsekê gelek zor li ser Kurdên Rojhelat heye. Ew ê ku îro pişikdar bûne ji wê xwepêşandanê li jin û zarok û xelkê sivîlan pêk hatine ku kempên me hatin topbarankirin. Xelkekî zor haletekê derûnî tûşî wan bûye, hemî derbider bûn, hemû bêmal bûn. Hejmareke mezin ji welatiyên Başûr û Bakur û Rojava jî ji bo piştgiriya xelkê Rojhelat hatibûne ber dergehê UN'ê. Wana got, Dilgiraniyeke zêde rastî wana jî hatiye ji ber ku ew zulma ku Komara Îslamî li hember Kurdên Rojhelat dike tawanên herî mezin yên dijî mirovatiyê ne. Hemûyan bi yek deng banga civaka navneteweyî dikir ku helwîstên cidî hebin li dor destdirêjiyên Îranê li ser Kurdan. Em Îranê şermezar dikin ji bo vê komkujiyê û ji bo qetlîama li ser gelê Kurd dimeşîne û ji bo wa darvekirina wa her sê ciwanê me bi darvekirina em şermezar dikin û em dibêjin îro şûnde Ji bo komkujî ser me nê berdewamkirin, hemû çar perçê Kurdistanê gele bi rihekî, bi dilekî, bi tilîliyekî dengê xwe, dilê xwe û tilîliyê xwe bike yek. ئەوەی کە لێرەیە کۆمەڵێک خەڵکی سڤیل و ژن و منداڵە. بە ناچاری ئێمە بەس دەست دەدەینە ئەو مانگرتووانە لە پێش نەتەوە یەکگرتووەکان، دەنگی خۆمان دەگەیەنە کونسوڵخانەکان، هاوار دەکەین. تا مردن وەفادارم حیزبی پێشەوا قازی. خەڵکێ ڕۆژهەڵات ئیرۆ هاتبوونە بەر دەرگەهێ UN ê bi alîkariya xelkê Başûr û Bakur û Rojava. Ewan li ber dergehê UN ê bi yek deng hawar kir ku zulm û stem û needaletî li hember Kurdan çîdî nehê kirin. Ji ber ku weke ew dibêjin ev yeka ku di niha de bi taybetî Komara Îslamî li hember Kurdên Rojhelat dike zulmeke zêde ye. Divê civaka navneteweyî jî li dûr vê yekê were deng. Ehmed Zêbarî Dengê Amerîka, Hewlêr.